Piştî bertek û narazîbûnên li hember avakirina qafeya ku di çarçova proja Geliyê Dîclê de li taxa Fîsqayê hat avakirin, şaredariya bajarê mezin a Amedê ket nava liv û tevgerê. Em tev da çi xebatê bikin, pisingê gelê me çi ye, çareserê em çav bikin, em xizmetkarê gelê xwe bin. Têkildarî mijarê bi tevilbûna hevşaredara bajarê mezin a Amedê Gülten Qişanak, hevşaredarê Sûrê Seyid Narîn, sekreterê şaredariya bajarê mezin Fahrettin Çağdaş û sed keyeyên taxan civîn hat li darxistin. En önemli aşaması bu yönetimin. Qişanak di civînê de bal kişan ser sazomaniya UNESCO û diyar kir ku avakirina kafeyên li Geliyê Dîclê ne li gor lîsta şûnwara cîhana UNESCO'yê ye û anî ziman ku wan biryarê ji nû ve serarastkirina Geliyê Dîclê girtiye. Büyükşehir Belediyesi olarak sosyal ve ekonomik politikaları da hayata geçirecek çalışmalar yürüteceğiz. Qişanak destnîşan kir ku ji bo peravê çemê Dîclê xeta wê were diyar kirin, wan ji bo dû mehan komîsyonek ava kiriye û anî ziman ku heya peravên çemê Dîclê neyên diyar kirin, wê her du aliyên peravên çemê Dîclê nêzî 300 metran were qada gelemperî û qada şînayê were destnîşan kirin. Biliyorsunuz bir UNESCO sürecimiz var. Diyarbakır surlarını ve Hevsel bahçelerini Dünya Kültür Mirası listesine kalıcı olarak yazmak istiyoruz. Qişanak di dawiya axaftina xwe de anî ziman ku ew ê biryarên zirar û ziyanê bide xwezayê negirin û ew ê bi tu awayî destûrê nedin avakirina kafe û avahiyên din. Görülürse dünyanın dört bir yanındaki turizmle ilgili büyük firmalar, tur operatörleri, şirketler otomatikmen Diyarbakır'da artık programlarını alacak.